Lêkolîner û zanistiyên siyasî yên Tirk bi navê Saziya SETA konferansek li Washingtonê pêk anîn û çend rojnamevan û şîrovekarên Emerîkî jî axaftin kirin di konferansê de. Mijara sereke lêkolînerên Tirk piştgiriya Amerîka ew e ku dide YPG'ê û nerazîbûna xwe anîn ser ziman. Gelekî diyar e ku peywendiyeke xurt di navbera pkk û PYD de heye. Amerîka êdî dizane helwesta me dijî YPG çawa ye. Eger Amerîka hevalbendeke me be, divê ew jî helwesta xwe biguhere û piştevaniya dide YPG rawestîne. Tirkiye êdî dizane ku hebûna YPG li bakurê Sûriyê dê bibe sedema gelek nexweşiyan. Berdevkê YPG'ê Rêdûr Xelîl beriya çend hefteyan ji Dengê Amerîka re got hebûna me ya li bakurê sinorê Sûriye bo Tirkiye ne xetere ye. Ku dewleta Tirkiye ewqas em tehrîk dikirin li seranserî sînor geh fîşek davêtin, geh top davêje, geh însanê me dide kuştin, terorîstan bi ser me de derbas dike. Feqet wekû Yekîneyên Parastina Gel YPG heta roja îro me bersivek neda aliyê dîtir. Ji bo gogê şer mezintir nebe, ji bo gog hicet nekeve destê dewleta Tirk de gog êrîşê Rojavayê Kurdistanê bike. Ewqas sînorê me li gel dewleta Tirkiyeyê nêzî 600 kîlometr di bin kontrola me de ye ji aliyê Rojavayê Kurdistanê. Heta roja îro me nehiştiye yek fîşek ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ber bi dewleta Tirk ve here. Lêkolîner û nivîskar Denîs Natalî dibêje, Tirkiye bo peywendiyên YPG'ê yê bi PKK'ê re aciz e. Peywendiyên YPG bi PKK'ê ve Tirkiye aciz dike. Ji ber wê yekê, Tirkiye YPG'ê wekû metirsiyekê dibîne. Tirkiye YPG'ê zêdetir ji DAIŞ metirsîdar dibîne li ser sinorên xwe. Dîroka Tirkiyê nîşan dike ku şerê wê bi PKK'ê re Tirkiye gelek êxistiye tengaviyê de. Ji ber wê, Tirkiye naxwaze hêzek ku peywendiyên wê bi PKK'ê re hebe bikare Bakurê Sûriyê kontrol bike. Di heman dema de berê çend heftiya Hevserokê PYD Salih Muslim bi rêya Skype beşdarê civîna Prens Konferans bû û diyar kir ku çi peywendiyên wan ên organîk bi PKK'ê re tinîne. Wekî hêzek Kurd me peywendî bi hemû hêzên Kurdan re hene. Bi Partî Demokratî Kurdistan, bi Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan, Tevgera Goran û yên din jî. Ev nayê wê wateyê ku peywendiyên organîk me bi wan re hebin bi taybet bi pkk re. Ev hemû partiyên Kurdan e. Bê alîkariya Kurdên Bakur, Başûr û Rojhelat me nedikarî em ewqas xurt bibîn. Em hêzek Kurdên Sûriye xwecihî ne. Dibe ku YPG alîkarî ji wan partiyên din hemûyan standibe, lê ev YPG nake parçek ji wan. Rêveberê SETA'yê Hasan Basri Yalçin diyar kir ku hebûna YPG li sinorê başûrê Tirkiye yê bibe sedema gelek têkveçûnan. PYD'nin PKK ile olan ilişkisi varsayılan. Divê Bakurê Sûriyê bi taybetî nekeve destê hêzeka dî. Ev ji bo Tirkiyê xeter e. Ev ne bi tenê girêdayî YPG'ê ye. Eger DAIŞ jî hemî Bakurê Sûriyê kontrol bike, dîsa jî Tirkiye dikeve xeterê de. Lê peywendiyên YPG'ê ew ên girêdayî bi PKK'ê ve wê dike armanceka serekî ya Tirkiyê. Tirkiye di nav xwe de şerê PKK'ê dike û baska wê li Sûriyê jî nahête qebûlkirin. Hêzên YPG bi alîkariya Amerîka jî gelek pêşveçûn dest xistine li Sûriye. Tirkiye jî ji bo alîkariya Amerîka aciz bûye û nerazîbûna xwe bi rêyên dîplomatîk gihîştine Washingtonê. Mistefa Acar, Dengê Amerîka.